Silav roj baş vanno. İro tenêj bû mijarek ez derketim pêşberî we dixwazim bînim bîra we ku heyeta Dem Partiyê di dawiya dawiyê de çû İmraliyê di van deqeyan de niha bi Rezdar Abdullah Öcalan re hevdîtin hatine destpêkirin. Di heyeta Dem Partiyê de Sirra Sûriye Önder Pervîn Buldan hene. Ev her du kes jî beriya niha di pêvajoya aştiyê de em bêjin aştî tujar çê nebû. Di pêvajoya beriya çend sala de her du kes çûbûn İmraliyê hatibûn. Gelek kesê din jî çûn hatin. Lê ji aliyê dewleta Tirkiye ve hatin girtin. Çûyîna İmraliyê, çûyîna Qandîlê, navbenkariya wan ya ji bo dîtina aştiyekî tim weke sûç hate dîtin. Qismekî wan hatin girtin. Selhedîn Demirtaş yek ji wan kesan e mixabin. Îjar niha bi qasî ku em dibihîzin ev du mehe Devlet Bahçelî ketiye dewrê li ser navê dewleta Tirkiye dixwaze wekîlên Dem Partiyê biçin İmralî hevdîtinan pêk bînin. Îjar dawiya dawiyê de Wezeretê Destûr da Wezareta Girêdayî AKP niha heyeta Dem Partiyê vê serê sibê ket rê. Tiştekî balkêş ew e hûn zanin tê bîra we heta niha weke hinceta qedexeya li ser hevdîtinên li İmraliyê digotin koster xirabe ye, keştî xirabe ye, rewşa hewayê destûr nade mirov biçe İmraliyê, heyet biçe İmraliyê lê niha îro em dibînin tîpî ye, bager heye, serma heye. Aniha li Stenbolê biryar hatiye girtin gelek keştî nikarin sefera xwe ya normal jî bikin. Di navbera Stenbol, Bursa, li ser herêma Marmarayê mesela aniha gelek normal seferên rojane jî ên normal ê asayî jî tev hatine qedexekirin. Lê ji ber meseleyên siyasî rêdan ku hevdîtinekî li İmraliyê pêk were. Hevdîtinê li İmraliyê zû bi zû pêk nehatin. Pêvajiyekî dur û dirêj heye li pêş wî. Hûn zanin ev 4 salin. Pêngavekî pir ciddî heye ji bo ku ev tecrîta li ser İmraliyê rabe hem li Ewropayê hem li Tirkiyê, li Bakurê Kurdistanê, li her derê. Her derê ku Kurd lêne ji bo rakirina tecrîtê di nava hewldanan de ne. Meş mîtîng hatin destpêkirin. Dostên Kurdan ên Ewropî ketin dewrê. Bi taybetî li İngîltere ev sendîkaya binavûdeng bi qasî milyonek zêdetir endamê wan hene ew jî ketin dewrê. Keseyetiyên navdar ketin dewrê. Ê ku Nobel girtine, ê ku xelatê navnetewî girtine ew ketin dewrê. Îjar niha tabî êdî ji ber vê têkoşînê ji ber tirs û fikarên siyasî yên dewleta Tirkiye ev heyet çû. Niha di serê me de hem pirs hene. Tabî dibe em ê seber bikin heta êvarê ka encamekî çawa derdikeve. Dewleta Tirkiye hêviyên wê cuda ne, milletê Kurd hêviyê wî cuda ne. Milletê Kurd dixwaze peyama ku jî İmraliyê were ji derdê wan re bibe çare, ji pirskirêka wan yên netewî re bibe çare. Zorê li dewleta Tirkiye were kirin ku mafê wan ên netewî nas bike. Tabî ev aliyê Kurdan peyamên wisa dixwazin ji İmraliyê li benda peyamên wisa ne. Hem ji bo Rojavayê Kurdistanê zext li dewleta Tirkiye were kirin, êrişê li ser Rojavayê Kurdistanê neke. Kurd bikaribin di avabûna nû ya Sûriyê de ciyê xwe bigirin bawekî bi rûmet. Bendewariyên dewleta Tirkiye çine ji İmraliyê peyamek were bang li Partiya Karkerê Kurdistanê were kirin. Dev ji sîlahan berdin û herkes ê dikarin vegerin malê xwe vegerin malê xwe. Ê vegerin malê xwe jî wê bikeve hepsê tabî pêşî. Çünkü qanûnê dewleta Tirkiye hene. Rêveberê wan jî wê derkevin biçin welatên cuda yên Ewropayê îltica bikin, perperîşan bibin. û ji destê dewleta Tirkiye jî were li ku derekî bibîne bi rêya suîqastan wan tune bike, ji holê rake îmha bike. Bi vî awayê tevgera 5 salan a siyasî, a çekdarî, a milletê Kurd wê temamî ji holê rabe û herkes beriya 5 sala çawa bû dîsa herkes vekere ciyê xwe bere. Ev bendewariyên dewleta Tirkiye ne.
Di derbarê hevdîtinên li İmralı'da beriyan ha ji Qandîlê gelek peyam hatin. Hem Murat Karayılan, Besî Hozat, Cemîl Bayık, Duran Kalkan, Mustafa Karasu her yek ji wan cuda cuda daxuyanî dan hemiya jî beyan kir bendewariyên me ew e peyamên ku ji İmralı'yê tên ji bo çareseriya doza Kurd û Kurdistanê be. Em ji bo çareseriya doza Kurd û Kurdistanê derketine serî çiyê me têkoşîn daye dest pê kirin rêxistina me berfireh biye îro em dikarin bandor li 15 milyon însanê bikin li rojda navîn. Em weke rêxistin çawa dikarin guh bidin peyaman, em çawa dikarin gotinên serokatiya xwe bînin jî divê pêşî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd be. Eger peyamekî bi tenê were û bêje çek dayinin elbet kes li gorî vê tev nagere. Ana tabî pir zû ye dibe em nekevin nava van mijara. Hê zû ye heyet wê agahiyên ku ji derve girtine pêşî bibe û pêra nîqaş bike. Çünkü ew jî divê em bizanibin 4-5 sal e di nava tecrütekî pir mezin de ye. Yekalî hatiye agahdar kirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve daîma televizyonên belkî du-sê kanalên televizyonên girêdayî AKP belkî li hûjra wî hebe. Wisa em pê hesiyan herî dawî. Ömer Öcalan wisa behs kiribû. Ömer Öcalan jî balkêş e pir naveroka hevdîtinê xwe beyan nekir. Yani hevoka meşhur a Rêzdar Öcalan ew e dibêje ez amade me ew hêz û qudreta min heye ez bikaribim şerê çekdarî tekoşîna çekdarî bînim ser zemîna siyasî. İja ji bilî wî wekî din tiştekî nehat. Niha bi vê hevdîtinê re tejît wê rabe belkî malbat jî biçin hevdîtinê werin. Tabî çûn û hatina malbatê hevdîtina malbatê pir tesîr li ser doza Kurd û Kurdistanê nake. Tiştê ku milletê Kurd li bendî ye her hevdîtinên li İmraliyê bikaribe ji milletê Kurd re bibe çare. Yani çareseriyekê daimî were dîtin. Dewleta Tirkiye dibe êdî Kurdan meşgûl neke. Wext bi Kurdan nede wenda kirin. Çiqa şaxsiyet keseyetiyên Kurdan hene bikevin dewrê. Hem li derve hem li zindanê. Bi her away dibe Qandîl weke muxatab were girtin. Tabî ev bendewarî milletê Kurd e. Îja aniha bi destûra we weke deqeya dawî çi dibêje şandeya Dem Partiyê gihîşt girava İmraliyê aniha di van deqeyan de dest bi hevdîtinan kirine bi rêberê Partiya Karkerê Kurdistanê PKK Abdullah Öcalan e. Ev nûçe bi vî şeklî ye. Îja madem me dest pê kiriye aniha vê serî sibê daxuyaniyekî hat ji Qesedê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de şerê ku li derdora bendava Tişrên ha pêktin 17 çekdarên girêdayî dewleta Tirkiye hatin kuştin. Ew jî îja hûn jî texmîna xwe bibêjin. Rêzdar Öcalan wê çi peyan bide hûn jî texmîna xwe bibêjin ka êvarê wextê ku heyet hat belkî heyet naveroka daxuyaniya xwe hema vê êvarê beyan neke. Êvarê nezaketen ew ê behsa hevdîtinê xwe bikin çûn û hatin aliyê teknîkî ama naveroka siyasî ez bawer dikim wê pişra were eşkere kirin. Ez bawer nakim îşev were eşkere kirin jî. İja aniha rastiya li holê şer û pevçûnên li evê ne li Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiye rehet nasekine. Yani emniyeta dewleta Tirkiye dizanin yani li benda çi ye. Li benda peyamên çawa ne ji Qandîlê çi hêvî dike ji İmraliyê çi hêvî dike ji Kurdan her tiştî hêvî dike ji Kurdan jî teslîmiyet hêvî dike ama em Kurd jî pir tiştên cuda hêvî dikin ji dewleta Tirkiye. Hevan no ka ez bi destûra we hin nûçeyên deqeya dawî hene ez bi were par vekim madem me dest pê kiriye paşî jî ez xatir ji we bixwazim çünkü armanca min ew bû hevalên ku nikarin xwe bigînin ajansên nivîskî
hevalên ku nikarin xwe bigînin agahiyan anha li me godar bikin, qenebe bizanibin ku anha piştî tekoşînekê dûr û dirêj Heyeta Dem Partiyê çûye İmraliyê anha hevdîtinan pêk dîne. A muhîm ew e. Îjar anha nûçeyê herî lezgîn ev e, di hemî ajansa de derketiye pêş. Li Rojavayê Kurdistanê nûçeyek balkêş ev çend rojin em dibêjin Qesedê hêzên çekdarên girêdayî Qesedê bang li çekdarên dewleta Tirkiye dikin ew çeteyên li serê kaniyê girê spî min biçî eger hûn bikaribin derkevin ji wê derê çünkü di rojên pêşme de şerekî pir giran çêdibe hûn û jin û zarokê xwe hûn zerarên cidî bibînin. İja di vê çarçovê de li ser vê bangê gelek çete bi tevî malbatê xwe anha hewl didin koş bikin ji serê kaniyê girê spî nûçeyekî bi vî şeklî derketiye ji min biçî jî dixwazin biçin herêmên nava kurahiya Sûriyê dixwazin biçin wê derê bicihê bibin yani vegerin malê xwe ama çi ye hêzên dewleta Tirkî pêşî li wan digirin nahêlin ev çete ji wan herêmên dagirkerî derkevin. Tabii eger Qesedê bang li wan bikire baş dibû ji bo werin di herêma wan re derbas bin biçin. Baş e? Ya ez tiştekî pê hesiyam ew tiştekî gelekî baş e yani tabii Wezareta Karê Derve ya İsraîlê jî dîsa di daxuyaniya xwe de gotiye dewleta Tirk tehdîtekî pir ciddî ye li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê, li ser Kurdên Sûriyê divê pêşî ev tehdîta xwe bi dawî bike berê ku talîmat bide me, berê ku bang li me bike ku li Sûriyê em herêmên xwe berfireh nekin. Carekê din beyan kiriye ku dewleta Tirkiye dagirker e li Sûriyê û li ser miletê Kurd jî tehdît e. İsraîl bi vî şeklî tev digere. Amerîkayê jî di hevdîtina xwe ya bi Heteşê re bi Colanê re pir bi zimanekî vêkirî ji wan re gotiye divê hûn bi tu şiklekî Rojavayê Kurdistanê herêma Xweser ji xwe re nekin hedef ji bîr bikin. Eger hûn rêveberiya Xweser ji xwe re bikin hedef hûn êrişî wan bikin bi şiklekî wê demê em têne hemberî hevûdû. Amerîkayê di hevdîtinê xwe de wisa gotiye. Ev baş e. Hevdîtinên Amerîkayî yên bi Heteşê re pir derneket, di çapemeniyê de cih negirt. Erê. Yani tiştî ku ev sê çar roj em dibêjin êdî hêdî tê gotin ji aliyê pir kesan ve. Yani rêveberiya Sûriyê ya îro divê fayde û sûdê bigire ji tecrübeyên Rojavayê Kurdistanê. Yani ez wisa bu ara lê dinêrim. Li min biçê şer û pevçûn hê dewam dike erebeyekî teqiya. Ez bawer dikim hêzên girêdayî Qesedê ana di nava hereketê de ne. Ji bendava Tişrînê heta min biçê di nava hereketê de ne. Ka ez vê xerîta meşhûr nîşanê wedim de. Ka hûn çi dikin? Helê we çi ye? Kîjanê hevala heyet tu çi dibêjî tam me fam nekir. Weşana zindî bide ji bo em agahdar bin. Kîjan di dereqê kîjan meselê de hevala heyet? Erê ez ê weşana zindî çê bikim tabii ki. Nana ê min ez bi we re me. Em widî bûne weke heval, dost. Em tiştekî bû ez bi we re parve dikim. Serxwebûn dexo Ezdîn Karagica li vê derê Eşîret Heftê û du Demxinis Mahmûd Dalman Roj Ava Bahattin Veysîoğlu Kurdistan
Ya tabii ki rast e vakti ku gotinên Rêzdar Öcalan nel gurî dilê dewleta Tirkiye ve ew ê dîsa tejîtê bidomînin. Tu car baweriya xwe bi dewleta Tirkiye neyînin, tejît wê tim dewam bike. Dewleta Tirkiye zorê li Kurdan dike, gelek zorê li Kurdan dike. Ama Kurd jî êdî siyasî bûne, pir tavîz nadin. Baweriya xwe bi aqlê siyasî Kurda bînin. Wisa dibînim. Me çi gotibû ez xerîtê nîşanê we didim ne? Ez jî tişta ji bîr dikim. Niha rast e. Aniha cî xeter ev e Kobanî. Kobanî. Ev xerîta meşhûr erebeya ku min ji we re bas kir ev e. Bendava Tişrînê qismekî zer e. Tamamen dibin kontrola Qesidê de ye. Dewleta Tirkiye çapemeniya wê xwe kuşt van rojên dawî. Ya ev herem bigîşte Helebê baş dibû ya. Ne wisa? Bangên navnetî wî hene ji bo Qesidê biçe vê heremê. Ew qas bes. Hevan li bendê bin ka ji İmraliyê çi mesaj tê? Tamam. Divê naberî de ez nûçeyên deqeya dawî binêrim. Tamam. Li bendê bin ka çi xeber tê ez hema bi we re parve dikim. Baş e? Silav rêz ji her kesî re ji hemî hevala re. Çi dikim bikim bela bedewr be. Dem baş.